نمێژە bi dodmarî. Gava ku em bi şert û mêrjên dijwar re rûbirû ne, ji destê me ne divê em berdewam bikin ku alîkariya Xwedê bixwazin. Bengeha vê prensîpê mesela ku ji hêla Îsa ve hatî vegotin çîroka jinebiyeke dodmar e. Berê ku Luqa vê meselê tomar bike, wî dixwast bizane ku çima Îsa mesela Luqa 18 got. Mizgîniya Luqa 1:18 armanj. Wî wisa ji meselekî jî wan re got ku mirov çawa divê her gav dua bike û westiya nebe. Eşkere ye ku temaya meselê duaya îsrara dodmar û dev jê bernedaye. Em gotinên pêşiyan dixwînin. Mizgîniya Luqa 18 ayet 2-5 gotinê pêşiyan dibêje di bajarekî di helkmakî hebû ku ne ji Xwedê ditirsiya û ne ji mirovan ditirsiya û jinebiyek li wî bajarî hebû. Heya demekê lê piştî wê ji xwe re got û eger ez ji Xwedê netirsim û hurmeta mirovan negirim, ez ji bo ku ev jinebiya min dixe tengasiyê ez edeletê jê re dikim da ku ew her gav neyê û zilmê li min bike. Da dwarê bêbawer yê xirab got, wê ez pir westandim, ez dixwazim ji destê wê xilas bibim û daxwaza wê bikim. Lê çima Îsa ev mesele got, ka em li ser tiştekî ku mebestê re têkildar e, ku weta di wetayê berfireh a vê gotinê daye bibêjin. Luqa 6 ayet 18 wata û Xudan got guhdarî bikin ku da dwarê neheq çi dibêje. Ma Xwedê edeletê nade, bijartiyên xwe yên ku bi şev û roj gazî wî dikin, lê ew bi wan re sebir dike. Ew ji we re dibêjim, ez û tu tola wan hilîne. Îsa bi naskirina me, em ê di duakirinê da bi îsrar bin, çimkî ew bavê me ye ezmanî ya ku em di nav me da danîne. Ew da dwarê baroyê ye, ne da dwarekî neheq e. Ev prensîp di jiyana Nehemya da bi awayê xwe yê şêrîn eşkere ye. Nehemya di Êsiriyê da bû û kûpekî padşah Artaxerxes bû ji Oreleşîmê peyamekî wergert têda got û jîhû 70 sal jî dil vegeriyan û di mêjên İsraîl da dîwar hilweşandibû û derî şewitandin. Vê yekê Nehemya gelek xemgîn kir, çimkî ew ne esîr bû û tiştekî ku wî nikarîbû bike tinebû. Nehemya dua kir û ji Xudan xwast ku jê re bêje ka ew çawa dikarî alîkariya bike û Xwedê bi awayekî ecîb bersîv da duayê. Bêguman duaya Nehemya xetin berfireh hebûn û bi rêza jêrîn hate plankirin. Dua Nehemya mezinhaviya Xwedê qebûl bikin, dema ku hon di rewşekî hema negin gaz dana, ev tiştekî xweş e ku mirov bikin. Tiştekî ku divê em her tim bikin ev e û ewreyek ecîb e ku em duayên xwe dest pê bikin. Duaya Xudan wiha dest pê dike û dibêje: Bavê me li ezman navê te pîroz be. Nehemya sozên Xwedê anî bîra wî, sozên wî yên ji mirovan re anî bîra wî. Tevî ku ew di dil da bû, lê wî gunehên xwe û gunehên İsraîl qebûl kir û sozên Xwedê anî bîra xwe. Li gunehên xwe û gelê xwe mûkûr hat, di daxwaza xwe de taybetî da wî ji Xwedê xwast ku li ber padşah qenciyê bide wî. Xwedê bersêva duaya Nehemya da ji ber ku ew bi îsrar bû û herî kêm 4 mehan rojî girt û dua kir. Wî ji Xwedê xwast ku alîkariyan wî bike, da ku ew bikaribe alîkariya mirovan bike. Daxwaza wî bi destê Qeral Artaxerxes pêk hat. Ev plana duakirinê heman e ku Daniel di beşanihan da dema ku ew di dil da bû bikar anî, ev nexşa ji mînakekî hinkirina Îsa ye, ev me ber bi pirsekî ji bo refleks û bersîvê dibe. Em çawa dikarin vê prensîpa duakirinê bi sebir bidin xebatê, tevî ku serwertiya Xwedê ya mutlaq di jiyana xwe da qebûl dikin. Ev pirsek baş e û bersêva vê jî mêjûl e. Pirs bi pîvana Xwedê ya ecîb da duayê da ye. Xwedê ne tenê afirînê her tiştê ye, heman demê de hemû afirandinên xwe jî diperêze û îdare dike.
برس أفا ام چوا پلانا خوده ببرسی واوی یا دعاین خورا لحف دکن چما ام دعا دکن هگر خوده به تمامی کنترول دکه ام ویا که چوا فهم دکن ام نکارن برامان خواه یا مروفی فهم بکن افتشتکی بناوی نکوکیا پرنسیپانه نکوکیان بونا پرنسیپان دراستی نگو به شیمه ی مروفی را نه لحفن للهش خوده را لحفن و راستن و دمه ام چه فهم دکن دبیگو ام جهمی پیوانن سروری خودی و آزادی اگو او دده ما فهم نکن و او چاوا برسی و دده هولدان ما ین مروفی لی ام دکارن وان خالان فهم بکن یان یکم خودی برسی و دده دم اگو خریستیان به حسکرن و یکیتی دعا دکن و جبوه یکی سدام اگو ایسا دعا کر گو شاگر جی و گو او به باو را یکه ببین یک و همون گو به دست شاندیان باوری بوی آنین او جی بونیک و همو مروفان باور کرد گو عیسی مسیح خودیه. و خودی ده پرتوکا پیروز ده بجامردی یکیتی عیسی گود گاوا گو دوان سی بناو من لدعا کرن ازی دناو وان دابم. چارچوبای جوینی دعایه و عیسی آماده گو برنگه کی به همپا برسیوه بده. دوی ام بوی یکی باور بکن و وی بکن. یاد دوان خودی برسیوه دعا خود ده پتروس خودی برسیوه ناده جبر گو مبستن تا خلطن و دعاین تا خو پرستن افتش تکتی فهم کرن هر چند او خدایی که پیوان دویمین گوده بگو ام فهم نکن اف جبو ما خلا هری باشه یا سیمین جی ام دکارن فهم بکن گو خودی به برسیوین دجوار برسیو دده راست خودی لگوری تشتی گو جبو ما چطر برسیو دده و به ازن خودی او حوجداری مناکه چمکی او دعاناکه گو نمایا یعقود بیجه گو او نای گرتن جبرگو او ناپرسه افتی فهم کرن هر چند دجواره گو ام هر تشتی گو ام دکارن ده در حق سروری و پلان خودی دا و پیوانا مروفا کی و خودی یاد دعا دا فهم بکن و فهم بکن ام بینن بیرا خواه گو خودی دخوازه گو ام لگوری پرنسیپا گو دوی مطلوکه دا دیتن دعا بکن دعا بس صبر گاواگو ام به شرط و مرجن دجوار را رو برو دمینن گوش دست منه دوی ام باوردمان بکن گوش خودی علیکاری بخوازن هر وها بشکش دعای ما دوی لگوری دخوازه وبه اگر اف دخوازه وبه و بلا ام لسر همو تشتین گو خودی گود لگور دخوازه وی هون گو ام دخوازن گو ام به دست بخن بفکرن اف داری آزادی آتام و دکه گوتی دا ام نیزیکی خودی دبن و دعا دکن و جه دا خواست دکن گو وکی دا دوار نحق برسیوه بده جنبی جبلی گو او خدای کی دادمنده گو خما هر یکی جمع گرتیه